Denge gel, Denge Kurdistaniye. شنوندگان نوشیان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هجا ایروسیسی مجدار 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 8 لا مدده امروزین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویه Heyta Dem Parti İrudiçe İmrali Büroya Çepemeneya Dem Parti Tekildari Serdana İmrali Daxuyaniyekda Büroya Ragahand Kuvvesi Müjdari Ango İro Heyta Dem Parti Bireybe rapora hevditine bike Parlamentera Vane Pervin Buldan Parlamentera Rahay Mital Sancar ve endamı Büroya Hukkaya Set Salih Faik Özgür Erol ve biçin İmrali Pişti Daxuyaniye 26 Cotme ya Tevger Azadiya Kurtal Binare Kandile ev hevditine yekemine Jibu ve Çave herkesiyle peyamen Reber Apove Heyeta Dem Parti Sihe Jot Meheji Biseru Komare AKP'ye Erdoğan re civiya bu. L'Ingilistani behazaran kes jibu Azadiya Reber Apo Qiriyan L'Ingilistani behazaran Kurdistani dosten wan jibu Jibajarın cuda jibu azadiya rebera poçarı Siriya Demokratik liber avaniya BBC'ya London'e kombu. Girseyaku be duruşmaya Freedom for Öcalan Payis Kurdistan hatta bqada Trump figere meşiyan umitin kirin. Lisana ve mesajından ya jiyan daxuyani katayın ugutun jinoloji konfederalizm nişandide ko azadiya jine ucvaka demokratik behevre tene pekanin. Azadiya fiziki rebera poju bu çaresi reperskireka kurt aştiye heremi şert nabe u nabe. Pişre mamuste zanengeha Cambring Doktor Yav Thomas Mili axivi gut paradigma rebera pod sesala bisuyeke binete demokratik jinu ve penasekirine mafe gelane ev model ve roşlata navin ve bengeha u ve guherinin esasi riya rastya set salame eve liser nave platforma hevditina timilyan tivji axaftneker ugut berxodana birumet agele kurj bu hemu gelen bendes şafkaniye hevi u ilhameye en fikren Öcalan veke ronahiya tekoşina xwed binen yekitiya hezin demokratik ufuk pek gözcü gut azadiya reberapu ve kirna deriye imrali pekatına aşti u ve kevyali Türkiye u tevaya ruşlata navine Konferansa Junu ve Avakirine Lahorlanda hattı darxistin Lahorlanda'yı konferansa Junu ve Urextin kirne hattı darxistin gelekez de xabatede amade bun. Levir neviskaru siyasetmedar Fuat Kav axaftineke Kav da axaftina xode balkşan servan xalan. Eğer MVP vajiye baş femnekin MVP kevin nava dubareyan u nikaribin tevli pevajiye bibin. Divem guh bidin gotine Seruk Abdullah Öcalan fem bikin devlet jime çi dixwaze emji devlet teçi duxazın. Kav balkşan ser peyamare berapo ya jibu civaka Kurd yala Avrupa'ya gut Seruka po biteybeti jibu qada Avrupa'ya peyamşan evve qade bqiymet dibine qada Avrupa'ya parçaya pencemin a Kurdistan'e ve qade gelek şehit dane u tevkari kiriye jiber ve keji xodi ve tecrübe ku peşengi jipevaja dirukiya dimeşire dike siyasetmedar Fuat Kav daviya xaftına xode eftiş guten ve meclis bena xurt keren komine nu ben avakirin ve em tevaya gele Kurd tevli pevajı açtı uçarı Siriya civaka demokratik biken pişre beştaran ditinen xo anin zaman u pers kiren u civin bedavi bu. Le Paris'e sucibu şeydan şin hattanin le paytata Fransa Paris'e banliovian L'Auberge jibu su haş pakravanen kudnava hafteye keden aslamaya van hatera gehandunu gerlay şehit yeter sağlam binasnav ronhay avşin çalakeke biranin hatıdar xistin legel malbata şehit gelek Kurdistani dosten vaji beştar bun çalakiya biranine be danina şina sersahiye despeken pişe xizme şehit ronhay avşin u
Serayê Zehra Salam ku di 2019 de ji bo azadiya rêbera polê girtika Oltu Çalakiya canbexşane pêk anî û şehîd bû axivî. Girsekar peyam dan ku evê xwedî li mîratayê têkoşîna şehîdan derbikevin. Di Çalakiya de nûnerê komeliya malbatên şehîdan koma vê axivî. Axaftvana bahsa banga rêbera po kirin û diyar kirin ku divê pêvajiya bi azadiya rêbera po were temam kirin. Beşdaran ji bo meşa navendiya wê di heştê mijdarê de li bajarê Kölînê were li darxistin jî bang kirin. Bîranî pêşandana sînevizyonê û sloganên bijî seroka po yên beşdaran bidawî. Li İranê pêleke nû ya binçavkirina Kurdan dest pê kir. Saziya Tora Mafê Mirovaniya Kurdistanê têkîlar binçavkirin û girtina Kurdan gel Rûşatê Kurdistanê agahiyek parve kir. Hat ragihandin ku 28 Cotmê hêzên İranê li gundê serdeştê parastinê avêtine ser mala kesê bi navê Eyûp Reşî. Bê fermana dadgehê hatiye binçavkirin û birine girtika Urmiye. Her wa rejima İranê te agahiyê nedan malbatê. Sihê Cotmê welatiyên bi navê Vahab Muhammed Pur Refî Ferûqî û Rahîm Errahmîn ji li bajarê Piranşariyê hatine binçavkirin û veguhestine girtîgeha Urmiye. Di serdegirtina de destane ser hinek kelûpelên di nava malê de. Hêja bîrxistinê di nava sê rojên borî de 12 kes hatine binçavkirin. Piranî kesên hatine binçavkirin ji endamên malbatên çalêkvanên siyasî ne. Qasêdê êrişa çekderiya li gundewarê Dêrazorê têk bir navên ragihandina ya qasêdê ragihand ku şervanên qasêdê êrişa çekdariya li dijî bendekî li bajarokê Ebu Hemam a gundewarê Rûşatê Dêrazorê têk biriye. Di daxuyanê navên de ev tişatên gotin hêzên me qasêdê ve êvarê ve êrişeke terorane ya tirsunek ku çekdaran li dijî bendeke hêzên me ya li bajarokê Ebu Hemam a gundewarê Rûşatê Dêrazorê pêkanî têk biriye. Çekdaran bi repek êrişkirine li şervanên me tevlî bi hêz bersivda û di encama êrişa çeteyan de tu şervanên me birîndar nebûye. Em li hemberî gefên li dijî ewlehî û aştiya sivîlan di bersivdanê de dûdilî nabin. Em belavbûna xwe û operasyona xwe yên ewlehiyê li herêmê bidomîn. Ev erkameya parastina xelkê herêmê ye û mîna van êrişên terorane yên tirsunek bandorê li kedên me yên pêkanîna aşiya navxweyî û pêşxistina ewlehiyê herêmê nakin. Li dijî noktayek hikûmeta demkiya Bo Kemal êrişê bombayê hat darxistin. Soherê ragihand ku li dijî noktayeke leşkeriya hêzên desthilatdariya Sûriyeyê ya li bajarê Bo Kemal du taqîn çêbûn. Soherê destşan kir ku kesên nenas bombeke destan avêtin noktayê nêzî dibistana El Eriya li Bo Kemal. Piştî ku devriyeke hewl da bi ser êrişkaran da bigirin mayîna ku li ser motorsikletê hatibû bicihkirin taqiya û hin çekdar birîndar bûne. Li Milmiçê karmendên nexweşxaneya wê tenê girêv ragihandin. Karmendên nexweşxaneya wê tenê ya Milmiçê ji ber belavbûna gendalî û nedayîna mûçeyan ji gelek mehan ve û binpêkirina çeteyên dewleta dagirker li dijî kadroyên tibbî û karkeran girêv ragihandin. Ji destpêkê îsal ve ev cara siyemîn e ku girêv tê ragihandin. Di 23 Nîsana borî de ji bo şermezarkirina êrişên çeteyan li dijî nexweş û karmendên nexweşxaneyê girêv ragihandibû. Di 21 Cotmê borî de jî ji ber dereng mayîna dayîna mûçeyan û erkdarkirina kesên ku ji rêveberiya nexweşxaneyê ve nêzîkên girêv hatibû ragihandin. Karmendên da zanin ku nexweşxane bi temamî ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye dagirker ve biryarê xistinên nenas tê birêvebirin gendalî di tevahî beşên nexweşxaneyê de belav bûye. Karmendan destşan kirin ku divê demil dest ev kirinên çetewarî bidawî be. Belê gotan jemen çend serî pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.